Heta sibayê ez taybetî jî behsa vê mijarê bikim renge ez derheq nederkevim. Divêt xelkê Zaxo taybetî jî behsa van proje yan jî van planên hem yên hikûmetê hem yên îdareya serbixwe Zaxo bikin ka dê zêdetir çi bête kirin ji bilî çalakiyên ku ev rikê hatine encamdan. Ema em li Zaxo bimînîm taybetî jî birêz Cotyar Xidir rêkxerê û serpereştyarê projeyê encamdana Şehiyana Kum dê ji Zaxo digel me de we. Birêz Cotyar gelek spas wîn digel me dane. Ya serinçrakêş ez dibêjim pêkanîna jiyana hevjîniyê bî ji bo van deh bî ku zava bo çi ev proje hate hilbijartin evro keda û pîroz bit salroja îdara serbixwe Zaxo. Zor spas kak Jivan. Spas bo cenabê serokî ku li dîv rasparda cenabê wî ev rûke diyariyeka mezin pêşkêşî Zaxo kirî ku Zaxo bûye îdareka serbixwe û dest ser destê cenabê Kak Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê kabîna avadankirinê ev diyariye pêşkêşî xelkê Zaxo kir û ev rûke ji me verêj û berhemê vê biryara hekîmane dît. Bi rastî evê biryarê diyar kir ku çend biryareka jîr û dirist bît wextekî dirist de hatî danê. Ez şêm bêjim heta ev rûke sersaleka niye bo Zaxo. Ji bilî sersalên wekû hemî xelkekê Zaxo bîstî heyvê çûye dîrokê de bûye bacêrê. Çunku Di vê salê kêmtir teb'an ev proje û xizmetguzariyê hatine kirin li bajarê Zaxo bêwêne bîne. Şehideya vê çendê ji xelkê me yê xweştiviyê Zaxo ku ew ê hejî xizmetên pitir e li ser vê kar û projan e. Nisbetî vê çalakiyê bi rastî ev e cenabê serperiştî. Ez bawer dikim yanî ka çawa me jî behs kiriye Ji bo xelkê Zaxo jî rengê ev ya serinçrakêş bû. Bo çi di rojeke weke ev rûke de şahiya bi kom bête encamdan? Xwe ev rûke wekû am şahiya Zaxo bûye, keyfxweşiya Zaxo bûye bo îdara serbixwe me cenabê serperiştî emir kir ku tiştekî wisa jî bihête di halê de. Me ev hazîriye kirin piştî lijne hatine destnîşan kirin ku her kesek Serperiştiya lijneyekê bikit, xweşbextane ve xizmetkirina van gencan me hate raspardin. Me dest bi vî projeyê kir, ev e mayê pitir 20 rojan e. Ev rike berhemê me dît bû 10 kuro kiçên bajêrê Zaxo. Ya me vêt em pitir tekîdê lê bikin ku înşallah vedê bite keltûreke di nav me de çunku bi rastî ev cûre proje yan ev cûre çalakiye li devereke ku Zaxo yekem car e çêbitin li ser vî mistewayî. Înşallah pîrozbahiyê li hemî jî dikin înşallah meşiya bit xizmeta wan Çawa ev bîk û zava hatine hilbijartin û şahiya wan bi kom bête kirin kak Cûtiya? Bi rastî ev bîk û zava me elan kir gel hindek cihên taybet û ku me projeyekî hosa heye. Piştî hingî îtisala me hate kirinê ev kes hatine jê girtin û dî daxwaziya wan e ku piştî me gotî ev proje hosa ne. Keyfa hemî hat û qebîl kirin ku pişikdarê di vî projeyê de bikin. Û çi bo hate kirin? Renge mesela xelk bijin diyar hema bes şahiyek bo hate kirin û dahwat û xelk bêrê hazirî. Çi bo hate kirin? Çi pêşkêşî wan a kirin? Nexêr, hemî pêtivî hemî pêdiviyê tu wana ser erkê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bê spasî ve ku Ev diyariya wî pêşkêşî van genca kiriye. Yanî bigireş her tiştekê pêdivî heta tiştên taxma bê ku zava jî me bi wan kiriye. Ku ji mekê pareyê baş weko diyarî hatiye pêdan. Piştî ji vêrê xilas bîn teb'an çûne me holeka taybet ji bi wan û xêzanê tona girtibî gel dirustkirina xwarinê û şîrinahiya û hemî û hunermenda ji hemî tişt me bi wan tertîp kiribîn. Sereray hindê jî Ciwankariya bîka û gel cîlketwana wî zava û her wisa bigire jik her yekê jik albûmeka bîko zava ya taybet bi wan hatiye dirustkirin ku di piştî xilas bin dê pêşkêşî wan kin. Sererayî vê çendê jî bi rastî geşteka Bo ji derveyî Herêma Kurdistanê jî li ser bi wan hatiye dabînkirin ku înşallah piştî ev şeyana wan xilas bit û hemî cewaz û vîzet xwe lê bidin ew geşte jî dê bi wan dest pê kin. Ev plane, ev proje dê berdewam bit yan jî hema salê carekê ji ber vê rojê dê yête kirin tiştê wisa? Nexêr, bi rastî piştî me dîtî ku evan genca îqbal kirî û xelkê jî gelek û gelek keyf pê hatî bi rastî. Cenabê Serperiştî emir kir ku înşallah dê ev ev proje berfirehtir û berdewamtir bit înşallah. Daxwaz dikîn ku hemî gencên me bibin xwedanxêzan û em harîkariya wan bikin û ev şanaziye ber me bikevit bi rastî. Projekê gelekê can e û cihê destxweşiyê pîviya berdewambûnê. Lê ez bawer dikim xelkê Zaxo nûke meselen dibêjin dahatekê gelekê baş li deriyên sinûrî û nefta tawkê û nizanim her tiştekê Zaxo ji bo me tê divêt projeyên mastir hebin. Ji bilî hîn serperiştiya vî projeyê dikin encamdana şehiya navkomî ya vê carê. Wiha ji karûbarên din jî heye. Ez bawer dikim hîn nêzîkî serperiştiyarê îdareya serbixwe Zaxo ne. Projeyên giring çi ne ku bêne cêbicêkirin di ev sala de hîn bo xelkê eşkere bikin. Ji bilî evên hatîne encamdan. Belê. Taban evê hatîne encamdan hindek şona dê dirêjxayen bin û kualetiya berz û berdewamî jî her ev cihetên me'nî an rêveberiyên me'nî hemî dema proje û planê xwe ye deynadîn. Înşallah ev sala êkê ye hosa çi pê nevêtin sala dî dê ji qonaxeka dî pitir dest pê kin. Kak Jivan ev e wekû tiştê hemî kes dibînit. Bes tiştekî heye û be diyar e e'lam gelek pê îhtîmam pê nedaye an jî xelkê me gelek nizanin. Ev ê di nav îdarê de şûr kin ew pitir li ser şehrezan e. Wekî çi meselen em pê nizanînê veşartî? Ev xizmeta ev ev xizmeta ev xizmeta ev xizmeta tê te kirin ser astê xizmetguzariya bê wêne ye. Bes ser mistewayê kargêrî jî bi rastî jî guherînê baş, çaksaziyên baş, pêngavê gelek û gelek baş û pîrozê hatîn birêvebirin. Yanî bo nimûne çend rêveberiyên nîl Zaxo vebîne, rêveberiyên Zaxo ev ê teyên ji hemî bîne rêveberiyên serbexwe û yekeyên îdarî, damezrandina derçûye ev e hemî bîne proje ku pitir asankarî karûbarê di hewlatiya de kirin. Yanî bo nimûne Te karek heba tu çûbêya wezaretê an an Duhokê an heta nehdeha roja te bi rê ve biriba muamela xwe ev roke hemî kar û barî wî li Zaxo têne bi rê ve birin ev e jik dê bite pêngaveka baş ji bo xizmetkirina xelkê ji layê kargêrî ve yanî bi rastî jik ez dibînim ev xizmetê xizmetguzariyê hatîn kirinê belê gelek in û pîroz in ez bawer im ev e di maweyekê gelek dirêj jî di hindî van deh heyva xizmeta vî bajarî nehatiye kirinê bi şahideyiya hemî kesekê jik bes ya ya muhimtir ev e ku ser mistewayê kargêrî Ser mistewayê çaksaziyên kargêrî, ser mistewayê pêşvebirina sîstemê kargêrî Zaxo bi rastî pêngavê gelek pîroz hatîne avêtin û ev e ji hemî bi rijdiya cenabê serperiştî bi rastî ku her pêşniyareke bo hatî kirinê bo birêvebirina van karûbarên îdarî resan razîbîna xwe dike. Ez ê kêmtirîn nimûne bêjim, yanî pêşî du heyva me programek hebî ku li rêveberiya me ser rabî ew jik rêkxistina pirsgeha bî. Pirsgehên hemî rêveberî eger tu bê bajêrê Zaxo dibînî guherîneke gelek çêbiye, pirsgehê me gelek bi rêk û pêk in, ew kesê li pirsgehê fermangehê pirsgehê xwe li taybet me nîşan dayîne ku dê çawa pêşwaziya xelkê kin û çawa xizmeta xelkê kîn û dê çawa muameleya wan bi rê ve bin. Yanî ev e jî yek ji wan kara bûye ku bi rastî xelkê me pê keyfxweş bûye, me bi xizmeta Me bi erkê xwe Cihê destxweşî ye prosî ji xelkê Zaxo Zaxoyê seredana rêveberiyê xizmeteke zêde. Ez pisyara dawiyê bi kurtî eger kurtî bersiva min bî ez vêca tiştî evê carê bêjim girêdayê xelkê Kurdistanê bi giştî ew jî deriyê sinorî Îbrahîm Xelîl e. Eger heta karê we jî nebe lê ez bawer dikim va zanyarî hene. Lê kengî ew qerebalixî bi yekcarî nemîne. Heta berî du sê şeva jî em li wêrê bîne qerebalixêke zêde hatin û çûn hat nêvmename û aliyê Tirkî de hebûye. Kar tê te kirin ev tişte nemîne ev rotîn ye. Bi rastî kak ji van ev e îxtisasê min îne bes hikmê hindê ez jî gelek cara seredana wê dikim. Ji layê me ve ku hikûmeta her canibê me yê Herêma Kurdistanê Sinûr Îbrahîm Xelîl ew xizmeteka bê rastiyan bo halatê tê dikirin. Çi cara li layê me ve erqele nebîye. Ew canibê Tirkiyeyê ev rastî eger hinde cara ew kêm şûl dikin an saetê şûl kirinê we yê dimana nekevine di yek wextî de qerebalixiyeka zêde çêbit. Bes rexê me ez bawer nakim qerebalixiyeka wisa çêbit ku mirov gelek bêzar bibit bi rastî. Yanî gelek car di rexê diyê Tirkiye dê derbas bê. Pîvî ew yek ev pirsgirêkê jî çareser bike. Wekî gotî were ave ne ne aydê te ye bes her me viya çunkî hîn jî nêzîk im taybetî ji bo van pirsgirêkên nava Zaxo de. Berêz Cotyar Xidir rêkxer û serperişterê projeyê encamdana Şeyana Kum ku ev rûke hate encamdan ji Zaxo digel me de bûn. Gelek spas we dubare pîroz bit.